Bi hebûna Covid 19 û hatina Omicronî bû parêzgeha Duhok û tûşbûna hind hawilatiyan, xort û lawên Duhok bi rengek berfireh berev holên werzişî diçin ji bo xwe parastinê ji her vayrusekî. Piştî ev vayrusênî navê Omicron berbelav bûy, em ê dibînin ku gencên me pitir qesta holên werzişî dikin da saxlemiya xwe biparêzin û bergîriyê leşê xwe bikin heta ku em ji vê petayê xilas bîn. Min fer zanî ez men'a xwe qewî kem êk ya duê bo saxlemiya mirovî ya baş e werziş. Ez rojane nêzîkî du demjimêra tême werzişê. Werzişê dikim her bo saxlemiyê baş e û her bo men'ayê jî qewî diketin. Çînku ev vayrusênî ev ê hatî omîkron gelek genca digirîtin, gelek genca têxîtin. Ji ber hindê min fer zanî bi hime vêrêm. Bizanîn ta çi rade di warê tenduristî de werziş dibîte rêgir bo parastina saxlemiya mirovî. Bo vê yekê Doktor Sergvan bo Dengê Amerîka tê axiftin. Werziş tiştekî giring e û muhim e ne bi tenê bo gencan bo hemî emran. Em dibêjin eger Werziş hebîtin, cismê mirov yê saxlem bît, bergîriya leşî jî dê bihêz bîtin. Wextê bergîriya leşî bihêz bît dê şêd leşî biparêzîtin ji hemî corêd mîkrobatî û vayrosata û zimnê we vayrosê korona. Feşberên dê em dêjîn qelewî ya xirab e. Eger em werzişê bikeyn, em qelew nebîn dê cismê me saxlemtir bît, bihêztir bît dijî hemî mîkrobatî. Werziş beşekî giring e jiyana me rojane taban. Piştî evî vayrusê nî jî derketî Omicron ez bînim ku gelek genc qesta holên werzişî dikin û bo saxlemiya xwe ya rojane. Werziş yek ji wan rêkan e yên ku leşê mirovî diparêzîtin ji her vayrusekî. Lewran giring e her kesek rojane bişêtin rengên werzişî yên cuda cuda biketin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.